re silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyerê FM li ser pêla 103.5 her wiha temaşevanên me di riya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî wekî me da diyarkirin destpêka programa xwe jî dê mêvanê me birêz Ebdulmecîd Xelef endamê Komîseya Amadekar ya Pêşengeha Pirtûkan ya çaremîn ku li Qamişlo hate lidarxistin. Niha jî di riya xeta me ya telîfonê ya erdê li gel min e. Roj baş, bi xêr hatî. Roj baş, saeta xweş. Gelek spas bo vê derfetê. Destpêkê dixwazim vê bipirsim birêz Ebdulmecîd, çima çalakiyên pêşengeha pirtûkan hatin rawestandin? Sedem çi bûn? Gelo biryarek rast bû? Saeta xweş, sibaha te va bi xêr. Ser sera ser çavan. Wek hûn dizanin yanî ne tenê cem e, Pirsgirêka korona derket li holê yanî ji bilî cem li Rojava yan li Sûrî jî gelek pêşengehên jiyanê yanî yê dinyayê giştikî gelek jî hatin rawestandin mesela mînak mesela ya hinek li Misir çêbû li Dubey çêbû yanî li Xelîc çêbû li Iraqê yanî li gelek deveran gelek çalakiyên wilo ji bilî pêşengehê pirtûkan jî gelek çalakiyê wilo hatin rawestandin û sekinîn. Sedema pirsgirêka korona yanî me hewl da heya ji me hat jî roja gava ke me hazir dikir yanî lejna tehdîrî gava em kom me civînê xwe li dar dixistin ji bo em haziriyê jêr bikin me haziriya tiştek wilo dikir yanî me digot miroke ji roja mumkin e yanî em bisekinîn yan me gelekî em gelkî miteredit bû mesela ke em çêkin yan na jî em daxin yan na lê wê çaxê me biryar da me got me pêşengehê li dar xin ê li gor programa me şeş ro me eyar kiribûn. Yanî me karîbû pênc roja heya ji me hat jî me yanî me karek baş kir, me tehdîrin baş kirin. Lê roja dawî her du rojê dawî sedemên korona çêbûn û halat wilo çêbûn yanî me nema karîbû ji bo wilo me rawestand. Ji bona kombûnê ez dixwazim vê bipirsim, di wê roja ku em bibêjin we bi dawî kiribaya ji xwe semînerek hebû di derbarê şanoya kurdî dikazin jî ji aliyê wan şanogerên peşdar jî hatin ku kombûnek di Hola pirtûkan de pirtir hebû. Sedemên em bêjin ku hatin dûrxistin ew semîner ku çênebû. Sedemên kombûnê bûn yan sedemên din hebûn? Na, dixanî çilo bû yanî wek ana eyn yanî ev wek dibê çi bê karê min bû yanî karê min bi xwe bû. Dema gava me biryar dan me me semîner bi nav kirin û ê xortê êgê re mamosteyê êgê ê lê hazir bi me me giş eyar kirin meselen filan û filan û filan rewşenbîr û nivîskar e yan ê di warê şano di kar dike ê di yanî ê qele êgê jinê gi nivîsan nivîskar yanî ji xêrî wêna jî ê re êg li ser elamê sekin ragihandinê yanî gelek me mijar me anîn holê me terh kirin. Lê şeva dawî, roja dawî te roja pênca bû gereka şa maret va roja dawî êvara wî na û piştî wê na ji me biryar da me got çi karê heye wê wê rojê giştik bên sekinandin. Sibeha tenê me karîbû muhadera mamoste Ristem Ebdo tenê me li dar xist saet 11 û jî ji ber ku sibeh bû. Jê pê ve yanî wek me dît û li me dît me ew post xwend yanî me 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 dît Eno yanî wek min ji te re got min got post xwend min dî ku xorta wilo girî û wek mesela te got jî gazin kirin lê çilo bû min got yanî min hewl da min got eno zî bar biştexilim bi kesayet yanî bi şexsiyet eno ti bir tiştek tune bû ji aliyê mesela eno halak meqsûdî yan na tiştê wilo na tune bû me biryar da eno heta bi merkeza Firat jî muhadera we hebû em bar şexilîn me got me muhadereyê lexo bikin ji ber muhadere saet şeş bû. Û wekî dijî yê semîner saet heft bû. Weke me dizanin û em li pêşengehê bûn jî pênc navendê yê li wê dekê li pêşengehê pirtûkê xwe diyarî dan û piştî wê jî gelek yanî pênc şeş navend ê me ê mehelî yê li vê dekê li cem me hatibûn malê yanî xelas kiribûn karê xwe hatibûn malê yanî saet heft îlana Hediye me xelat bela kirin, xelat hatin bela kirin û kar giştik hat rawestandin û xelas bû. Ew ji saet şeş û nîv heft yanî şeş û nîv heta heft tedî weşanên zindî hebûn, qenatin hebûn wilo bes mubaşir çêdikirin weşanên zindî bi bi di pêşengehê di xwe de weke min dît yanî el wê dekê hazir bûm. Ev tê ne ino halak meqsûd bû. Wekî di jî yanî me dît wek no navend gişteyek pirtûkê xwe piştî wek mesela Hererekê wek Îtîhad Museqefîn wek Şilêrê Rabita Dikawa pirtûkê xwe te dît diyarî dan saet şeş û nîv heft tiştek cem ma nema û yanî wek tu bê masê wa vala bûn û hatin malê yanî fe saet heft. Bernamca xelata bû yanî gava min saet heft bernamca xelata çêkir ez ê çilo semînerê daxim çê nabî yanî heta merkeza Feradrî me axivîn me got ino mihadera we wê lexo bibû karê roja dawî jî giştik lexo bû yanî ti hala mexsûtê tune ye bedin bicar kêrin û zaten dostê min in yanî mamoste Evdirehman û mamoste mesela Ebdicabir yanî giş dostê min in û ne xerîbên ji wan nas dikim he. Belê. Rapirsînek me amade kiribû, em ê lê guhdar bikin lê ez vê gazina yekem ez ê ji te bipirsim birêz Ebdilmecîd. Gazina yekem ji kesên ku serdana pêşengehê kirine, gotin nirxê pirtûkan bilind e, hûn çawa vê meseleyê şîrove dikin? Me ana vê sibê jî û do jî me nîqaşa vê meseleyê dikir bi xortar û bi rewşenbîra re dost û hevalê xwe jî êgir bi me re hazir bûn jî ne li her derê me katibin hebûn ji ber ku min bi xwe mesela min pirtûkê min li derve kirîn Ji ser bêjim belkî nizanim tu têke vê baweriyê dî yan na me meselen ji ser bi nav bikim pirtûka Ezazîl Dirûz Beli Girad min kirî ji xwe re li Qamişlê li mektebekê adî mektebekê normal yan me kirî bi 500 werqî ez hatim li cîna li min nerî ki heqê 5000 e 500 li ku 5000 ku berî me û nîvkê jî ne ana jî yani wê çaxê nirxê dolar gelek bû jî lê ne li her derî li cîna jê pirtûkên wek meselen ji ser got jî ana bi da xuyakirin muesesatên xasen yê me li vê dikê Heqê wan ne dolar bûn, hezara bûn, hezarek bû, di do bûn, sê bûn. Yanî cîn hebûn es'arê wan di orta hezarî heta di duwa û siya. Cîn jê ji pênca heta şeşa hefta bû, cîn jê ji hefta heşta heta deha bû. Lê ne her ne heme pêşinge. Wek em dizanin jî pirtûkên hene bi xwe nirxê wan biha ne. Mesela menşûratê me de yê mutewesit yanî ew bi xwe ew bi xwe yanî Nirxê wan bi vî rengî yanî fe ne li her derê muesesatê me yê me li vê dikê, saziyê me yê civakiyê me yê li vê dikê mehelî ê rewşenbîrî giştika yên nirxê wan bi şekil am giş erzan bûn. Zaten hinek jê diyarî didan digot meselen du kitêb hezarî sê kitêb hezarî yanî meselen ji bo ku misal çi ji bo tişî hala xwendinê bikin yanî ino milet bixwîne û vê dawiyê jî her du rojê dawî gelek jê jî wilo diyarî dan. Yanî ne sazî ku dido belkî pênc şeş sazî diyarî dan. Wekî din ev êvê bêtirê çi bûn yê ji derve hatibûn meselen karin bêjin meselen te dî naskirîn yê ji derve hatin meselen ê tekwîn in, zeman in, meda ne, hîwar in, kenan in ev ê ji derve hatibûn. Lê cem wan jî giştik jî nefsa ne nefsa nirxa bûn hin ji wan kêm bûn hin ji wan zêde bûn em nikarin nav bikin ji bo ku yanî ti pirsgirêk çênebin yanî ino Kî biha bû kî cem we kê biha bû cem kê erzan bû kêm bû ez yanî mero naxive têke va tefasîla de ji bo ke pirsgirêk çênebin bes yanî li bi îtîbara wana li derve beşdar in meselen li Xelîc in li Misir in li Kurdistanê in li Ewropa in jî yanî pêşengeha hazir dibin ê ewana cem wana bes halê dolar dihesibînin ya di cem me jî hinek jê vî rengî bû hinek jê na bi sûrî dihesibandin lê bi şekil am ji ser ku yanî saziya gelekî alîkarî kir. Pirtûk gelek jê hatin diyarî kirin, gelek muesesata rojê dawî herdwa jî giş diyarî dan, es'arê xwe erzan kirin. Yanî ne li heme sazî wilo bû, ne li heme darnişê wilo bû. Wekû aliyekî rêxistinî gavên we hebûn ku nirxê pirtûkan bê kêmkirin birêz Ebdulmecîd? Me me gotibû jî û zaten jî belkî li me yanî me ev tişt dane ser wa gelekî erd kirin û waqe'ekî wilo heye no mesela nirxê dolar biha ye û miqabilî perê sûrî hindik in yanî me ji war got jî û heya ji me tê em ê hewl bidin em ê erzan bikin pirtûkên jê çilo in yanî wek mesela ino ke ey kes da mesûlê darneşir bi yanî wexta girtînê te dî mesela Rê heye, mesela derbaskirinê heye, mesela sînora ev tişt miştê wilo hene, mesela yanî ev tiştana cem wan bi hesab in ji ber gelek mişterk li dera devera hazir dibin. Lê bi şekil am jî çi di vir de hebû jî wek kî li pêşengê hazir bû kobonin jî hebûn yanî wek şoleyê bîtaqan hebûn. Ew bîtaqana Yanî didan xortan, didan milet li vê dikir çi kesê beşdar dibûn, mamoste bû, kî bûn, mêvan bûn. Didan wan yanî mesela her kobonik 15 hezar a, hin jê du kobon dibirin, hin jê sê dibirin, hin jê yek dibirin. Yanî meselen te dikarîbû ne li her darnişê min şer got, dikarîbû meselen de dostên min li darniş re meselen Zehra si sê birin, Zeman si sê birin, meselen Tekwîn belkî di do sê birin. Heseb li gor bihabûna pirtûkê û li gor si'ra wê kobonê. Ko si'ra wê kobonê 15 hezar bû. Li geleka bela bû, ev jî teban ji Lijna Tehdîrê biryar hat stendin ji bo ku alîkarî bibe bi milet re, ji bo karin me pirtûk yanî karin pirtûka bikirin yanî û karekî gelekî qenc ji bo ku mişter got jî min got hinka du ko bon birin 30,000 hinka sê birin yanî belaş di mecanî dihatin weziandin û ji gelek. Fiyatê yanî ji fiyatê îctîmaî ku bêje meselen ji şagirta re, ji xwendevana re, ji mamosta re, ji nivîskara re, ji mêvanê yêgê mijûl bi xwendinê yanî bi şekil am wilo bû yanî. Alîkarî gelek bû. Belê, me rapirsînek amade kiriye hin nerîn me girtina em pevre lê guhdar bikin û em piştre vedigirin xeleka xwe berdewam dikin. Ji bo pêşengeha pirtûka a Şehîd Herekol a Çara li Qamişlo îsal hinekî dengê xwe da ji ber ku him pirtûkê wê pir bûn him beşdarên nivîskarên ku pirtûkê xwe anîne pir bûn hejmara wê zêde bû. Yanî kesê ku tên temaşe jî dikirin ê dikirîn jî ew jî gelek dihatin yanî vê salê. Ema hingî rexnê me li ser yanî temenê pirtûka hebû hinkî zêde bûn kesî nikarîbû hema diçûn û dihatin kesî nikarîbû bikirê. Kesên ku beşdar bûne ê sal jî ku weşanxaneyên derve beşdar bûbûn jî bi pirtûkên xwe yên ê sala çûnî bûn ku pirtûkê wan sala çûnî li vir mabû. Ber vê yekê kêmasiya ku îsal pêşangehê de bû pirtûkên nû kêm bûn. Tenê pirtûkên ê ku li hundirê Rojava çap bûne pirtûkên neh tê de hatibûn. Lê tevlî wisa jî milet diçû dihat bi ew hewl didan pirtûkan bistînin lê Ji ber buhayiya dolar û ev pirsgirêkan aborî û zehmetiyên aborî ku miletê me Rojava niha dijîn jî hinekî kirîna pirtûka jî zehmet bû ji miletê me re. Yanî me dîtin hin taybet aliyê ciwanan ve ciwanên me dixwastin hin pirtûkan bistînin lê nikaribûn li cî nestandibana ji ber buhayiya anîna pirtûka, buhayîna çapkirina pirtûka. Ev astengî derbas dibû. Rastî ji bo meselê amadekariya wêna xuyayî kar gelek jêr bûbû. Lê mixabin cê pêşingehê ne li gorî firotina pirtûka û li gorî çûn û hatinê bû. Hekî teng bû yanî eva hanê wê tesîra wêna li hemê çalakiyê ê ku li Pêşingehê dihatin derxistin û çûn û hatina mêvanê wê jî yanî tiştekî din hebû buhayî, buhaya pirtûka firotina wan a dîn belkî kêm bû li gor me dît ino esarê wan buhan hildayîn buhan yanî ne li gor dexla kesê li vê dekê jiyan dikin. Lê ji weşanxaneyên derve meselen ê erebî hatibûn yan jî ê kurdî ku ji derve hatibûn nirxê pirtûkên wan biha bûn. Vêca hinek xwendekar hebûn yan jî kesên nivîskar, kesên ku hezkirê pirtûkan dema dihatin hinekî îro hinekî îro rewşeke xemgîn ser wê wan dihate der ku gazina wan got pirtûk gelekî biha ne yanî taqeta wan nagihê ku wan pirtûka ji xwe re bikirê. Lê bi giştî ew heyecan hebû di di vê pêşangehê de. Nisbetê mukewinê ereb û ê suryan kêm e û ne hew îsal yanî di salê di jî kêm bûn. Ma nû yanî qorzîkek heye ji bo Cemîya Seqafî a Siryanî. Lê mamosta ke pirtûkxana wî nî bi taybet li malê heye pirtûkê xwe tê tîne û erd dike. Lê ti heta dost û hevalê wî jî ê mikewinê Siryanî nayên û gir çend heb jî ji wa hatin kêm jimara wan. Bi giştî ev ev marad ev pêşengeh gelekî çalakî gelkî mumeyez û baş e. Ji bo cî jî em bi hêvî ne cî firetir be ji ber ku bi rastî gelekî wilo eçqe çêdibe yanî di hundirê pêşengehê de û cihê pirtûka wilo teng e. Yanî demay ku tu li pirtûkekê digerî yanî tu bi zor dibîni. Ew jî yanî cî cîkî baştir firetir bê dîtin ji bo vê meredê wê baştir be. Û dema wê jî dema temûzê de yanî meha temûzê û rastî gelekî germ e. Însan eciziya dike ji bo hatina meredê. Yanî gelek tişt hene ber çavar derbas bibin wê baş be. Tiştekî cuda ez bibêjim. Di destpêka aloziya Sûriyê de û piştî herêm ketibin destê Kurda de me pir gazin dikirin û hemî rewşenbîran, nivîskaran. Kesê eleqedar bû, têkildar bû bi milê wêjeyê, bi milê hunerê, bi milê rewşenbîriyê. Gazind û rexne dihat kirin ku pirtûk tune ne, kêm in û xwendevan pir in. Lê îsal da diyarkirin ku pirtûk pir in lê xwendevan tune ye. Belê guhdarên Radyoya Bûyer FM birêz Ebdulmecîd barim dengê min jî tu dibihîze ji xwe me pevre li vê rapirsînê guhdar kir ew jî dengên serdançiyên vê pêşengehê bûn bersiva wan li cem te yê ji xwe gazinên wan jî ji buhabûna pirtûka bûn hin gazin hebûn çima pirtûkên nû tunebûn pirtûkên sala par îsal hatibûn nîşandan Bersiva wan li cem te ye. Ziyana min li ser wana yeko yeko biaxivim. Yek jê a mesela pirtûkê ge ê ge par bûn, ê ge kevin bûn û nehatibûn. Pişter got jî min got sedema korona yek û a dua jî meha bira yanî ev pirsgirê gelekî çêbûn. Te dî berî wê na ma ji pêşengeha par û vir di pêşengeha par ma hefta bû yanî bîstê ma hefta dikar bê ma heşta yanî. Ji wê çaxê heta neka te dî serê kanî çêbû, pirsgirêka serê kanî çêbû, miavir hatin girtin. Piştî wê na jî sedema korona çêbû, miavir hatin girtin. Yanî pirtûka me bi xwe nehat. Yanî ji bo ez gazina ji kesî nekim yanî û kes gazina neke. Pirtûka me îsal du sal sedema miavir û sedema pirsgirêka na nayên. Yanî a min ji dar zeman heta min axivî jî got wela yanî pirtûkên bi vî rengî hebûn he. Yanî hin jê ê par bûn, hin jê jî tiştên nih di nava de hebûn lê na ema nebû wî rengê berfireh. Sedema min ser guha mihabira yî û neqlê yî û sînora yî û mesela korona yî. Yan di dua mesela cî ji par de dîsa jî min ser got min got berî pirsgirêka serê kanê car dê eyar kiribûn û mesela cîkê bibînin erdekî fire bibînin avayê tê çêkin karkê xweşik bikin û bikin nemaze jî na li bajarê din. Pê pêşengeyê wan çilo ne, salatê wan çilo ne, tewzîha wan çawa ye, ew bi vî rengî li vê dekê jî biryar hat stendin ku bi vî rengî çêbibe, lê hema wek mişter got jî pirsgirêkê siyasî heta neka rehetiyê nade milet û rehetiyê nade kar jî ji bo ku meselen ber xwe bînin. Lê hema îsal ez ê belkî gerek ev axir car be wê ji nihaka gerek dest pê bikin û cîkî jêr bibînin, salakê fire gelekî bibînin wê baştir be. Ji bo mesela nirxê pirtûka cardî me em tê daxivin got ne li hemû saziya, saziyê me yê li vê dekê yê rewşenbîr e cem li vê dekê Îtîhadat Kutab û Îtîhadat Museqefîn ew rewşenbîr û darên neşrê cardî ji mişter got min got pirtûk in jê her du rojê dawî diyarî dan û yan di jî darneşrê jî ne giş yê li vê dekê û derve jî ne giştik jî nefsa es'ara bûn. Yanî hin jê cuda bû, hin jê min ser got di kitêba kar bikir, di siya kar bikir. Dîsa jî mesela bitaqin jî li geleka xorta hatin belavkirin. Cîkî gelekî baş bû. Ana heta di nerxê pirtûka jî ez meseleke xwendevan yanî ez nikarim meselê bê wele wed'ê mî a rewşa mî aborî baş yan na. Em giş di nefsa qonaxê derbas bin, nefsa reng li cem me yê. Lê hema gava êm ez bi xwe yanî ke nivîskar û mesela xwendevan jî. Xwe dinerim nivîskar jî xwendevan jî. Wexta ke pirtûk ji min lazim bin ez dibê wê ne bi sedemeke li ber pirtûkê ez bisekinim salê carekê Belkî mumkin li mekatibê me yî mehellî pê lê me yî vê dekê Qamişlo ez nebînim wê pirtûka hanê pirtûkek neqdî be, romanek be, tiştek ji mir gering giring be gelekî mesela mu'cemek be, ji mir lazim be gelekî derûrî be ez ê bikirim ez li ber nasekirim. Lê dîsa jî min ji te re got min got alîkarî baş bû heme sazî ne wek hevdu bûn min ji te û ez nikarim teban bêjim bê filan û filan wilo yî cardî min ji te re got lê Wek min şopand ragihandinê de û ji min re hat gotin îro sê roj jî heftî roj vê dawiyê jî xortin hevalên me ji derve hebûn li Kurdistanê hebûn em bi hevdu re axivîn got wek min şopand û va ez jî dişopînim karekî gelekî xweş jêr hat kirin hazirî gelekî baş bû jêr xurt bû tev ku dema me kurt bû jî yanî belkî ji te re bêjim me ji bo korona Me newêrî diyar bikira heta belkî yekê meha çû me nih em li hevdu kom bûn me got dîka em karim pêşengeyê li dar xin yan na yanî mumkun e me li dar nexistiba jî yanî ev jî hebû ne no meselen roja dawî wele me semînerin lexw kirin yan me muhaderin lexw kirin yan me meselen me karin lexw kirine yan çima me me rawestandê pêşengeyê na em ditirsiyan eslen bi esasê xwe ge em li dar nexin yanî. Fe me sê çar carî me civîn çêkin rûniştin lijna tehdîrî ino kam karibin yan na û dûrekê korona bela bibi yan na wê tiştî gula çêbibi yan na yanî weke mesela dibê. Muxaterak bû, muxamerak bû. Ji ber ku dîsa min ji te re got, min got pêşengehê yê li derdora me li nav Ereba, welatê Ereba û li derve jî weke dizanin giş hatin rawestandin û li dar neketin bi carkê jî. Yanî yeke min karin bê karekî gelekî giran biha bû, gi me karîbû em pênc roj ya bidomînin di va zirûfa de. Birêz Ebdulmecîd geleka gazin kirine ku her tim pêşengeh di meha Tîrmehê de, Temûzê de li dar dikeve. Gelo heyama wê bê guhertin yan na di salên bê de? Ez vêna ez dikarim bê erê yan na yanî gava ge ji ber ge timî hatiye eyarkirin her sal di nefsa di eynê demê de ye û yan di jî bîranîna ji bo Şehîd Herekoli fe her sal wek mesela nû girêdayî bi bîranîna yî ve Mesele bi vê rengê bi girêdayî û di wê çaxê di wê demê de elam bûye. Ji bo vê jî em derbas kin min got cêgê îsal ki jêr bê dîtin wê ez bê belkî gerek hazir be ji her tiştî re ji teklîfê re ji cenahê fire re heta mesele ji bo mesela mekîne seyare yanî cîn wan li halê wan jêr bê dîtin yanî biryar dayî hatî stendin ino cîkî fire jêr bibîn ji bo her tiştî heta ji bo mesela germê û salê û ev tiştê wilo Wê înşallah min yanî karibim min jê xelas bibim ji vê pirsgirêkê. Ez nas dikim no sale ne sa yanî ew hol ne holek ji bo pêşengahiyê. Ya dua jî wek nihaka cardî di raporê de min dît li jor saziyên me yî me biryar dabû ino qismê jor giş saziyên me yî evê mehellîn ê vê dekê Îtîhadat Kutab û Museqefînê me yî ê ê Qamişlo û Rojavanê û yên din ê binî ê xwarê giş ê ê ji derve ne. Piçikî ev jî pirsgirêk hat sindê belkî di raporê jî dihat gotin. Îca roja ewilî Mûlo derbas bû, roja duwan min diyê me diyê no çi mêvan giş dadikevin binî. Yanî gelek jê dadikevin binî riya xwe bi saziyê me jor naxin. Çilo bû sala berî wê hal du her du salê çûn me meselen dar tekwîn ya dar zeman ya bendarûk ev saziyek wilo çîk me davêtin jor. Darnişin me me dibirin qismê jor ji bo çi? Ji bo ku meseleyek bê ka tekwîn kanî wê her jor civarî weriya xwe giştika xi. Lê ema îsal saziyê me yê vê dikê me giş birin jor û ê derve me birin binî. Pirsgirêk çêbû me ew ji war got me li ê ber derî jî û ê tedî ê teftîşê jî û ê ê siha jî yê ji bo mesela korona me ji war digot me digot ewel jî bera giştik herin jor bigerin Û dûrekê dakevin binî me pirsgirêk jî yanî me ber çavvar derbas kir. Baş e, hejmara pirtûkên ku hatine firotin li cem we heye gelo? Tevgera çûn û hatina nava pêşingehê, pirtûk, kirîn û firotin bi çi rengî bû? Wek min got jî min got êg bê ji bo yanî xas ji bo ge pirtûkan bikir û min gelek dost û hevalê xwe jî dîtin li cem hema li kolana min yanî li nêzîkî mala min yanî min gelek dîtin yanî ne gelkî wilo mûl eşqê kitêban e belkî salê carkêk pirtûkekê bikirin niyan di dua bikirin lê min hinek yanî min li wir dîtin hatibûn çim ji bo ge wilo ji xwe re bigerin çim ge kitêba bikirin yanî min dîtin heta ge pirtûk jî kirîn bi vî rengî. Pirtûk ana ge jimara firotî û nefirotî. Jimara wê ya firotî û nefirotî mişter gom got nima nima tê ber bi çavê yanî baş hatin firotin û saziyê me jî ê vê dawiyê belkî pênc ya şeş navenda pirtûkin gelek dan diyarî fe piçikî ket nav hevdû de lê bi şekil am kirîn baş bû li gor ge min dişopand meselen cem Tekwîn cem Zeman cem Manîsa Ev darê evê gulo te dî ji derve hatin bendarûk evê gulo bi nav û dengê me de hîwar Kenan yanî min dişopand yanî gelekî baş bû tevge nirxê wan wilo jîna di biha bûn teban ne her pirtûk jî meselen kitêbên wilo yê dîrokî zengîn bûn yê wesaîqî bûn yê ferheng bûn ewana zaten bi esasê xwe biha ne no ji bo pêşengeyê jî yanî bi esasê xwe û nirxê wan biha yê lê bi şekil am divê kirîn yanî kirîn wek min dişopand Hema herî nêzîkê min Manisa û Darzeman û Tekwîn bûn. Min timiyê li ser wa digeriyam yanî gelekî qenc bûn yanî baş bûn. We çawa baştirîn xwîner û baştirîn serdançî hilbijartin û xelat kirin? Xelat ana îsal no ke kesayet tin nebûn, kêm bûn. Her sîgehê ke hate xelatkirin ku mesela mamoste Salihê Heydo, mesela mamoste Konê Rişev, mamosteyên me ne û kevn in jî û bi nav û deng in di nav Kurda di Rojava. Ew xelatê wan çilo bûn? Ne ino xelatê eynî bûn maddî, lê hema xelatên menewî bûn ino pirtûkê wan ê bê çapkirin. Belê. Û wekî din jî saziyê çi saziya beşdar bûyî çi darneşra beşdar bûyî 39 li her 39 xelatê hazirkirinê hatin belavkirin. Wek spasname yanî hat ji wan belavkirin û yanî bi. Bi vî rengî derbas bû û programa dawî jî wek we dît jî, we şopand jî yanî ev rengaya bû malbata malbata a Şehîd Herekol jî ew jî her sal te dî xelatekê didin wan ew jî ji bo wan e. Wek yanî yê kesayet bi xwe tune bû wek mişter got min got mamoste Salih Eydo mamoste Konê Riş bû û mamosteyê di wela yanî nema tê hişê me bes yanî her sê Ew kesên Elî Hiso yê wekî bijin baştirîn serdançî û birêz Emîra baştirîn xwîner ew çilo hatin hilbijartin? Lijneyek hebû ku li nava pêşengehê digeriya dişopand yan çawa? Na yanî zaten min ji te re got min got tiştek ji ino biryarê tên sendin giş bi textît bû textît bû bi rûniştin bû me gişa me nav datînîn me kesê wilo bi vî rengî me hilbijart ino ka meselen kî ne ê meselen pirtûkî wî hatine navendê ê ê pêşengehê kî meselen bêtir wilo mijûl bi bi zimanê kurdî bi wêjeya kurdî kî meselen bi nav û dengê Yanî wilo giranbihayî di nav milet de wek mesela do me dît li Hererekê ino meselen mamoste Merwan û mamoste Deham Ebdifetah her du hatin tekrîm kirin. Yanî bi vî rengî ino tên hilbijartin ji lejnê kî bi meselen pirtûkî başên tevgera wî li nav milet heye mijûlê ziman e wêjeya wî baş e. Fe bi vî rengî me hilbijartin her sînav ji bo mesela ji dîsa min ji te re got min got ne mukafeyên ne xelatê eynî ne. Lê hema xelatê menewî ni çapkirina pirtûka wî ji bo mesela xwendinê yanî. Ez dixwazim vê jî bipirsim, ev bala min kişand ev pirs e, rêjeya amadebûna di semîneran de çawa bû li bêjin astên gengeşeyê li gorî ku we dihat xwestin yan na? Cara yekemîn e teban par û pêrar jimara semînera kêm bû, şeş bûn yan heft bûn. Îsal me hewl da teban. Semîner pir bûn. Semîner ge pir bûn, 12 bûn. Lê hema ji te bêjim yanî wek mesele dextek dexet yanî giran giranbûnek li ser me bû. Ji ber çi programa me sibeha hebû û êvarî jî hebû. Programa saet saet 11 sibeha bû yê semînera û êvarî saet pênc bû. Û saet heft nidwê hîwarî bûn. Yanî ez ji te re bêjim bê kesêk ji xêriyê beşdar bûn. Êk hatin eyarkirin ji bo ku hazir bin wek mesela ino muxatab bi yan ku nîqaşê bike 12 muhadere yanî 12 nivîskar û 12 nivîskar ronşinbîr û nidwê hîwarî jî her nedwak Sê mamoste yan çar mamoste dihatin eyarkirin. Yanî bi giştikî bi ser hev dû din, yanî wek mesela ge jimartina bi giştî belkî dor 30 ya 35 rewşenbîr û nivîskar û mamosteyek semîner û nedewatê hîwarî. Yanî jimarek pir mezin e ge mero bi xwer 35 nivîskar û rewşenbîra bi xwer têxe hereketê bi xwer têxe kar de û bi vî rengî karkî wilo bike. Wekî dijî tiştê gelkî balkêş bû teban semînerêk hatin dan me hewl da ge no Mitnewع bî yanî wek meselen çi bi cuda cuda bi di orta her her rengî di yanî mijarê jinê hat bi cî kirin bi kar anîn mijarê dîrokê mijarê ziman mijarê rewşenbîriyê mijarê coxrafiyetê heta mijarê romanê ê şano giş bi hat cî kirin û ji bo her du Cinsa jî ji bo jinê jî û ji bo zilam jî. Yanî mesela me semîner giş ne zilam bûn. Nisbeta ez dixwazim vê bibêjim nisbeta hazirbûnê di wan semîneran de kêm bû yan li gor ku we dixwest yan na? Bi şekil am yanî bi bi rengê giştî baş bû min ji ber geh sersekinî yanî Tabi'ê min bû, yanî ser sekinîm û teban zaten piştî qerara lijneyê me dan û sendin dikir lijneya tehdîrî, yanî timî ez lê hazir dibûm û ez weke mesela bê Erîf Hefl û berdevkê yê bûm çikê ne Erîfe bi giştî di muhadera na jî semînera jê digiya heftê heştê, semînera jê digiya 40 însan mamosteyê hazir dibin. Yanî li cem me li hala ku li cara ewilê gel li semînerê li Pêşengehê weke min ji ser got ji jimareke gelekî mezin ji semînera û ji nedwatê hîwarî yanî 17 nedwê hîwarî mero her carê mêvana bîn û hazir bike westaneke gelekî mezin yanî ti ser asta demjimêra ve bi saetê yanî çend saet derdikeve dor teqrîben belkî. 30 saet derdikeve. Ê mero 30 saeta mêvana bîne meselen bên bide bi rûniştin wilo jî lê tevlî wilo jî mêvanê me û ê hazirbûn jî gelekî kêfa xwe tanîn. Her cumhûrê hazirbûnê ê hazir bûn ji her mamosta gir cuda bû. Ew jî vedigere çi? Vedigere meselen asta mamoste danûstandina ê bi civakê re. Her meselen mamoste Deham Ebdulfetah mêvanî pir bûn. Mamoste Çinar Salih mêvanî pir bûn. Ew jî deayetek baş çêkiribû. Meselen mamoste Ristem baş bû. Hêva Hesen cumhurê baş bû. Niha mamoste Faris cumhurî pir bû. Yanî ew jî vediger çi? Dîsa min ji te got vedigere ino mamoste ê gi semînerê di û girêdana yê bi civakê ve asta wî xwendinê, asta wî berhemê wî na, elaqedarî wî na bi bi civakê re bi bi giştî yanî gelekî qinc bû. Tiştê balkêş di semîner di nedwê hîwarî de tiştin ji ewel car tên hilbijartin ke mewadê enawîn yanî ê gi tê nîqaşkirin fe mijar li ser es-serdiyat el-muasire yanî roman, çîrok, şano ev tiştê gi hîn me ti carî behs nekiriye. Bi çi rengî me lê dinerî di nerîna di nerîna wek nerîna nih de û pêşeroja me di ana ka de em çi bi çi rengî lê dinerin yan di dua jî mijara jinê el-mer'a we-serd jin û nivîsandin ji bilî helbestê ji ber ku min ji ser got min got helbest cem e helbestvan cem e pir in û yanî çi çi karê gildar dikeve ji bo ji bo helbestê jin jî lê hazir bûn û zilam jî lê hazir bûn lê hema jimara wan pir yanî em karin bê not in sed in lê hema cem e romannivîs kêm in ê şanoger kêm in helbest ê çîrokê kêm in me ew ji xwe min xwest bal bikişîn ser nixasim ji hêla qelema jinî yanî nivîsandina jinî yan dijî me ku ser mesela şano Ew jî me jêr iyar kiribû lê mixabin li dar neket û rexne ji me re çêbû jî em dilekî fire rexneyê digirin û mişter got jî min te dî min şîrove kir min got ev pirsgirêk çêbû yanî pirsgirêka mesela korona û roja dawî lexwe bû bi giştî yanî mişter got min got heta ser sehafa elam jî me Me behsa kara kir, Cerîda Bûyer, Cerîda Ronahî, Mecelatê Cem me derdikevin Sormey, Şermola, Sîwan. Ev jî em bi çavê rexneyên me derbas kir ka çi karibin çi karî bikin, karî ji milet re pêşkêş bikin, çi tiştên fikrî, mewada fikrî bin, seqafî bin, edebî bin, dikare bibe bibe zimanê çandê û zimanê milet û zimanê fikir di roja me yî ana de bi îtîbar no çi derfet vebûne. Mewaqia tewasul îctîmaî vebûne, mecalatê ê ê çapkirinê baş bûne. Fe em ka jî em hêvî ji wa dikin ino tiştina baş ji me re pêşkêş bikin di di dema ana di demê pêş de jî. Fe wan jî got yanî mamoste hazir bûn û ê mêvanê me jî digot cara wile bi vî rengî wilo dan û sendin çêdibû berfire û û di di çavê rexneyê de ne ino mesela wela jin û nivîsandin bes Na jin û nivîsandin û bi rexna wê nan û çima wilo ye yanî waqeê cem e nivîsandin çima wilo ye. Şano jî eynî ka eynî mijarê û a mecele û cerîde jî heta tişkî ne jî me derbas kirî sal edeb li Facebook fî eyn neqid yanî tiştek di Facebook tê weşandinê ew jî mijarekî gelekî nih bû ew jî yanî her pênc mijarek hatin hilbijartin tiştekî gelekî nih bû baş hat nîqaşkirin. Mamosta jî got cara wil em bi vî rengî pirsa dibînin û bersiva jî dibînin û cewekî wilo gelekî vekirî dixweşnin. Belê, dema me jî ber bi dawiye ve diçe, vê pirsa dawî jî ji te bikim birêz Ebdulmecîd, projeyên we yên demên pêş çi ne? Ji ê pêşengehê, ji bo pêşengehê mişter got jî a yekemîn Êşa êşa gi giştî ana di raporê de hat gotin, em yanî heya ji me bê me hewl bidin em ê giştikî derbas kin ber ber bi çav mê bibin yan di dua a sereke jî gi salak salak berf wilo fire û xweşik gi bê iyarkirin û bê dîtin û bê avakirin taban gi ti pirsgirêkin ti pirsgirêkin rewşê dernekevin ê siyasî taban wek mesela dibîn tefcîr û pirsgirêkin dernekevin tehdîdat û wilo tiştin wê salakê Bên girtin ew salaya bê avakirin ji bo karekî wilo bibûrîn. Ji bilî wilo jî cenah jî wek giştik bên wezaandin bi rengekî gi te'del kesî neyê. Ji bo mesela bihabûna pirtûka jî ew jî ber bi çavar bê girin û salê bê jî belkî mumkin e meselen ji bilî alîkariya gi pirtûk Bên kirîn jî belkî meselen tiştna dijî wilo wek wesail bedailin dijî bên bên dîtin ji erzanbûna pirtûka yek û alîkariya milet dido û ji xêrî mesela min got. Hala îlamî jî xweşik em li ser bisekinin bêtir ji ber îsal bi rastî wek mesela ge em em fetisîn yanî bil ade çilo dibe yanî gava tu karekî dike sazîkê te ava dike di du mah sê mah jêr kar dike ê wextê me gelekî teng bû em ditirsiyan nu kam em diyar bikin yan na lê me karîbû dema dawî em diyar bikirana yan dixwazin va tişta gişka ber bi çav bin salê bê çêtir bijî saeta we ji te va xweş û Gelek spas. Ser vê beşdarbûna saeta we gelekî xweş. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de Birêz Ebdulmecîd Xilef, endamê Komîteya Amadekar ya Pêşengeha Pirtûkan ya Çaremîn ku li Qamişloyê hate lidarxistin. Spas bona te û terxana dema te ji bona me. Spas careke din guhdar û şopînerên me li bendî me bin piştî vê navbera Kurd ku hûn li Kurte Nûçeyan bi zimanê Erebî li gel hevkara me Şêrîn Sîdo guhdar bikin, vedigerin xeleka xwe ya gulava sibehê bi we re berdewam dikin.